Gelo PKK ve razı bibe ku bejdari pêvajoya çareseriya ku Ocalan û Bahçeli qala dikin bibe. Pêvajoya lehfatına nû ya Türk û Kurd ku rola sereke Dewlet Bahçeli û Abdullah Ocalan dilêzin tê nîqaş kirin. Hin ronakbîr û nivîskarên ku xuya dikin serbixwe dixwazin bûyerê hem matî û hem jî cemawerî bikin mijarekî sûdwergirtinê loma jî agahiyên spekülatîv belav dikin. Li aliyê din dewlet û medyaya PKK ji bilî ravekirina bûyeran armanca wan veşartina bûyeran û manîpülekirina giseyê ye. Hevdîtinên di navbera dewleta Türk û PKK û Ocalan da tu calî bi awayekî eşkere bo raya giştî nehatiye ragihandin. Her tim bi dizî dihat kirin. Raya giştî bi bermahiyên agahiyan re mijûl dibû. Hevdîtinên niha jî bi heman awayî ne. Wekî mînak bersivê pirsên giring ên wekî ev nîqaş heta kengî dewam dike. Welatên din jî di nav pêvajoya da hene kî li ser mêza danûstandinê ye. Ji aliyê her du aliyan ve tê veşartin. Bi ihtimaleke mezin ev nîqaş ev demeke dirêjê tê kirin û bi taybetî PKK dixwast ku hevdîtin bi dizî bên kirin. Lê dewleta Tirk ji ber pêwîstiyên xwe bi lez û bes pêvajoya ku bi silav dana Baxşelî bi endamên demê re dest pê kirî didome. Niha daxuyaniyên rêveberên PKK li ser rastiyên giştî tên qebûlkirin û tiştekî zelal nabêjin. Tiştê ku dibêjin ev e. Têkoşîna me dewleta Tirk mehkum û çareseriyê kir. Dewleta Tirk ne samîmî ye û her wiha hem dewlet û hem PKK wekî ku qendîl li derveyî meseleyê ve tev digerin. Lêbelê helbet ne wisa ye. Pêdiviya PKK bi hawîrdorekê nerm û bê pevçûn wekî pêvajoya çareseriyê heye. Lê ne di wê pozisyonê de ye ku vê yekê eşkera bibêje. PKK tevgereke ku li ser esasê çik û pevçûnan siyaset, aborî û polîtikaya girseyî pêş dixe. Niha ji ber ku şikestin û şikestineke mezin a leşkerî dîtiye li her qadê baş dikeve. Mînak PKK li Bakurê Kurdistanê hemû baregeh û çeperên xwe winda kir. Li ser xeta behdînan ji xeynî galê û xeta xinêre goşîne ku di bin destê Îranê de ye her tişt winda kir. Çend hewlên şerrê tûnêl dron û her wiha nikarin rê li ber xelîna PKK duwarê leşkerî da bigirin. PKK nikare baregehên zivistanê çê bike. Li çiyayan dewreyên perwerdehiyê nain vekirin. Ew nikare şerwanan peyda bike. Ji ber ku her dergirtiye ji sala 2012 vir ve nêzî hezar windahî hene lê naragehîne. Her çend PKK vana red dike û dibêje dewleta Tirk ji ber ku tekoşîna me dest bi pêvajoya aştiyê kiriye jî lê rastî ne wisa ye. Binêrin PKK di dîroka xwe da cara yekê me nikarî bû kongreyên xwe li dar bixe. Civîna lijneya giştiya keçekê ku di asayî da divê 2 salan carekê were li dar xistin ji sala 2016 vir ve 8 salin naê li dar xistin. Kongreya PKK ku tê xwestin 3 salan carekê were li dar xistin ji sala 2013 vir ve naê li dar xistin. Ji ber vê yekê PKK nikare li çiya kongreyê pêk bîne. Ev reş dibe sedema pirsgirêkên rêxistinî. Rêxistin nikare balahiya pergala xwe bigire. Rêveberî nikarin werin cem hebû û hevdîtinan bikin. Ragihandin bi domdarî bi not tê kirin. Hemû sîstema xwe bi rêya navenda bajarê Silêmanî Rojava ku êdî li wir jî ne ewle ye dimeşîne. PKK nikarî girsaya xwe ya resen jî kom bike û li Bakurê Kurdistanê beşdarî çalakiyên ji bo Ocalan bibe. Kêm kes beşdarî çalakiyên wan dibin. Kurdên ku di nav wan salên dawî da li Ewropayê kom bûne niha hêza yêkaneya PKK ne. PKK ji sala 2012 vir ve li gelek cihan li Rojava û Başîrê Kurdistanê hatiye bicîkirin û xwe Spartiyê Îran û eniya Şîe. Xeta Şengal, Kerkûk û Germiyan hemû bi palpiştiya eniya Şîe pêk hatin. Hemû rêveber bi mîsogeriya Îranê li Silêmanî û derdora wê dimînin. Lê pêşkeftinên Îranê yên bê rawestan li rojhilata navîn piştî bihara erebî di pêvajiyekê rawestandinê de ye. Îran di sala dawî de rastî şikestineke mezin hat. Di dema ku tîrên operasyona navendî ya İsraîlê hêdî ber bi Îranê ve diçin bo PKK li kêleka Îranekê lawas sekinîn bi serê xwe pirsgirêk e. PKK rêxistineke ku hebûna xwe li ser herêma nîqaş li ser û bi nakokî ya navbera Îran, Tirkiye, Sûriye û Iraqê da bicih dike. û heta ku îmkana rêxistina PKK hat dayîn li gor Rojava, Tirkiye, Esad, Saddam û Îranê tev digeriya. Lêbelê ji ber siyaseta Tirkparêst a ku piştî çoyîna Ocalan a Tirkiye di sala 1990 da pêş ket. Di siyaseta Îranê ya li hember PKK de
dem bi dem guhartin çêbûn. Bo mînak PKK ku di sala 1996 da ji aliyê Îranê ve li Silêmaniyê hatibû cihkirin, di sala 1999 da bi te'lîmata Îranê ji aliyê yenekê ve bi awayekî pevçûn hate derêxistin. Di sala 2004 da Cemîl Bayek ku îstixbarata Îranê bi îmzakirina peymanekê stratejîk hewl dan ku çareseriyekê bidin mijarê. Lê her ku bi awayekî eşkere pêvajoya aştiyê dihat meşandin, Îranê bi topan li Qendîlê dixist. Di rastiyê de Murat Qarayîlan jî ku ji müzakereyên bi Tirkiyê ra gelekî bicoş bû, car caran ji aliyê Îranê ve jî dihat armançkirin. Niha jî eger PKK bi awayekî vekirî ji pêvajoya çareseriyê ra bêje erê diyare ku Îran wê ne li Silêmaniyê, ne li Germiyan, ne li jî Kerkûk û ne li jî Şingalê bi vî rengî nikare bimîne. Yani bi parpiştiya Îranê gefên çep û rast ên PKK êrişkirina hewlêrê firokxaneya Silêmaniyê û Bexdayê wek milkê xwe bi kar anîn dê bidawî bibe. Kesên wekî Qarasu ku li Urmiyê bi cih bûne êdî wê nikarîbin li wir bimînin. Pêvajoya bi karanîna nexweşxaneyên Tehran û Urmiyê bidawî dibe. Her wiha veguhastina hêzên ji herêmên Selmas û Kotorê yên Rojhilatê Kurdistanê bo herêmên Başkale, Özalp û Agriyê yên Bakurê Kurdistanê gumrikên ser sînor û xalên kontrolê yên di navbera Pêncîwîn û Merîwanê da wê bidawî bibe. Lewmaniha PKK di rewşekê wisa da ye ku pêwîstiya wê bi pêvajoyekî bê firokew, bê dron û bê pevçûn heye. Lê ew berteka Îranê dizane. Heta em dikarin bêjin ku êrişa li dijî baregaha Tusaşê li Enqereyê her çend ji aliyê baskê dewleta Tirk ve jî hatibe yardîmetîdan, beşek jî ji bo dilniyakirina Îranê bû. Rêveberiya Keçekê di 24 Cotmehê da diyar kiribû ku ew ê stratejiya Öcalan esas bigirin û got em nizanin êrişa Tusaşê ji aliyê kêva hatiye kirin. Lê belê ev ne rast bû. Xebatkarên çapemeniya PKK yên li Ewropayê rêveberê rojnamaya serxwebûn Diyar Dêrsim tweetên kevin ên Asya Elî ku bi navê Mîna Alçîçek a yek ji kesên ku êvara 22 Cotmehê çalakiya Tusaşê li dal xistibûn par vekirin. Dîsa endamên PKK li ser medyaya civakî wêneyên her du kesên çalakî kirin par vekirin. Yani agahiyên ku rojnamavanê Belçîkayê dizane bêguman Qarayîlan û Bayek jî dizanin. Çalakiya Tusaş çalakiyek bû ku PKK piçekê wext bi dest bixe. Serweriyê ji rojevê re bike da ku di vê navberê da bikarîbe Îranê îxna bike. Her wiha li kêleka wan peymanan rêveberiya Qendîlê dixwast ji Öcalan û dewletê re bibêjin lê binêrin. Em jî hene û ji dewletê sosa agirbestê bisînin. PKK dîsa ve hewl dide ji xwe re cihekê veke. Lê em jî bîr nekin ku xwediyê rastî yê PKK dewleta Tirkiye Öcalan vê yekê baş dizane, li gorî wê tev digere. PKK jî dizane ku guhartina wê pir zehmet e. Ew dizane çi tê serê wan kesan yên ku hewl didin Öcalan derbas bikin. Gelo niha PKK-ya ji derve ya Abdullah Öcalan e yan jî PKK-ya Cemîl Bayek.